Meryem diçe serdana Elîzabetê. Meryem rabû di wan rojan de bilez çû nav çiyan. Bajarekî ji bajarên Cihûda ew gihişt mala Zekeriya û silav li Elîzabetê kir. Gava ku Elîzabetê silava Meryemê bihîst, zarok di zikê wê de xwe tev da û Elîzabet bi ruhê pîroz tişibû û bi dengekî bilind got: Tu di nav jinan de pîroz î û berê zikê te pîroz e. Ma ez kî me heta gotiya xudanê min bêba min? Çimkî gava dengê silava te ket guhê min, zarokê jî şahiya xwe di zikê min de tev da. Xwezî bi wê got bawer kir, ew tiştên ku ji aliyê xudan ve jê re hatin gotin wê bên cih. Hingî Meryemê got: Canê min pesnê xudan didê û ruhê min bi xelaskarê min Xwedê şad bê. Çimkî wî li nizmahiya cêriya xwe nerî. Îcar niha û pêve hemû nifş wê ji min re bêjin: Xwezî bi te. Çimkî Xwedayê hêzdar tiştên mezin ji min re kirin. Navê wî pîroz e û rehma wî nifş bi nifş li ser wan. Yên got ji wî ditirsin, wî bi zendê xwe qudreta xwe nîşan da û wî yên di dilê xwe de pozbilind ji hev bela kirin. Wî yên mezin ji textên wan anî xwarê û yên nizm bilind kirin. Yên birçî û tiştên qenc têr kirin û yên dewlemend destevala rê kirin. Wî rehma xwe anî bîra xwe û alîkariya xulamê xwe İsraîl kir. Çawa ku ji bav û kalên me re ji İbrahîm û dûndana wî re soza xwe ji bo her û her daye. Meryem nêzîkî 3 mehan li ba Elîzabetê ma û paşê vegeriya mala xwe. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xweş bû birayên hêja.